Bo? Ez ji te re dibêjim bajo. Mîrza, wê dabançeyê bikişîne ji pişta min. Tu zanî ez ji qereqolê têm. Îbo dengê xwe bibir û bajo. Mîrza, ez çûm li qereqolê. Min got hin kes min tehdît dikin. Min serî de navê te daya. Ulan 100 salî jî cezê bidine min ez ê te bikuşim. Bajo ulan! Mîrza, xwe şaş meke birê min. Ez ê pereyê we bidim birê min. Mesele ne pere ulan. Divê baş zanî. Ya mesele çi birê min? Tu bajo em ê fehm bikin. Bajo! Elo. Savcî beg lê qusirê nenerin min ve dîsa eciz kir lê apê Bişar hem îxtiyar e hem jî nexweş e. Yanê lê nezaretê ve pir bêş e. Belê. Dixwazin sibê wî bînim bi îfade wî bigirin. Dibe? Temam ser çawa savcî beg ser çawa. Apo, ez niha dîsa bi savcî re peyivîm ku ez bi emniyetê re bipeyivim ez ê li te vegerim. Tamam. Hadi İbo, hadi bimeş. Em çima hatin ulan Mîrza? Bi te em çima hatin? He? Bi te em çima hatin? Resul kendini bine. Bineri, bir İbo idi işler yekê nayî ha. Cimra nahînî, ulan cimra nahînî. Dibî hayda ji me tehdît dikî. Mîrza! Gireydin. Mîrza! Dayê, bîra Gulistan baş min dinêre. Min bêriya te kiriye. Min jî pir bêriya te kiriye kurê min. Ez ê sibê werim. Olê! Tamam were mala apê Baran û pir mezin e û pir xweş e. Ez werim em ê biaxivin kurê min. Hadi telefona xwe bide apê xwe Baran. Tamam tamam zû were. Alo, Meryem? Baran, kurê min çawa yî? Kurê me Meryem, kurê me. Pir baş e. Çavê me ronî. Çavê me ronî? Çi bû? Me ji diyar re îlîk dît. Min zanibû wê îlîka bavê min lê were. Bavê min test çêkir. Qebûl kir. Ya Rebbî şükür. Tamam. Ez ê sibê werim wê demê. Ya Rebbî şükür ji te re. Tamam. Wê demê em ê sibê bi hev re herin nexweşxaneyê. Alo? Ser çavan savcî beg. Em anha Bişar beg derdixin. Tamam. Mîrza, Mîrza min berdin. Min wî zilamê nekuştiye. Mîrza, eleqeyê min ji tiştekî tune ye. Min ji te re got heqê me bide. Tu gula ser me dibarînî he? Gula tirsim lan. Ez gula tirsim. Pereyê te temam e. Min negotiye ez nadim. Wekî din tiştek eleqeyê min tune ye. Tê pereyê xwe jî bidî, cezayê xwe jî bikişînî. Min te re çi gotibû Îbo? Dema apê Bişar eciz dibe, ez dîn dibim. Ne apê min î Bişar di bin çava de ye. Îcar hesab bike ez di çi halî de me. Mîrza, tu jî Bişar jî min eleqedar nakin. Hûn her du jî hepsê de birizin. Dengê xwe bibir ulan. Dengê xwe bibir. Tu me nefikire. Tu xwe bifikire. Tê çawa ji vir xelas bî? Mîrza! Mîrza! Ê, Baran çi kir? Baran, piştî li ka apê Xalit li kurik hat. Baran jî soz da. Got ez Hêlîn xênetir bi kesî re nazewcim. Keçê biner, tu ya min bike, Baran ji destê te naçe. Jinik ji Îstanbulê lê dixe tê vir, her roj li ber Baran e, tu dergîstiya wî yî, tu naçî ba wî. Here pere planên dawetê çêke. Hinek zorê bide wî. Mêr giran in. Divê tu wan kaş ki. Ez bawer im mesela Meryem xanimê dê xilas. Sara? Sara keçê çi bû? Merwan beg, hûn sibe zû Bişar beg dibin ba sawcı, heger hûn bawer dikin sûcek wî tune yî, Mîrza jî bibin. Helbet Komser beg, ji xwe ez jî pê re peyivîm. Ez ê sibê Mîrza jî bibim. Derbasî be Bişar beg. Saxî mala te ava. Keçê çi bû? Nizanim. Nişka di dilê min qelibî, serê min gêj bû. Qey ez serma girtime. Keçê tu dînî çi? Vê germayiya de serma çi? Te fehm nekir? Belkî tu ducanî bî? Çi? Ducanî? Erê, bira bebeka xwişka min çêbibe. Em wê paş kin, em wê gez kin. Keçê bise. Ez ne bawer im. Ez ne bawer im çi ye û? Nebû em henerin nexweşxanê. Merwan, kal Mîrza bigere li ku maye, bira were otêlê. Temam apo. Îbo, tu nizanî bi Mîrza henek rabe, he? Bêje Merwan. Elo Mîrza, em ji qereqolê derketin, apê Bişar dibêje bira were otelê. He, apê Bişar jî berdan? Belê belê, em derbasê otelê dibin. Temam, dibe xatirê te. Tamam ez jî têm. Temam apo. Serhat kurê min, tu nayê? Huner in, ez ê paşê werim. Ê baş be. Derbasî be Serhat. Bi rastî em şaş man kî çima gula bira te da. Wele ez jî nizanim. Mesele gelkî tevlihev e. Polîs jî li ser meselê lêkolînê dike. Ji xwe bavê min jî girtine bin çava. Şukir Xwedê re birîna te ne giran e. Ez meselaya te Berfîn meraq dikim. Hûn ev dibînin? Birê min dinya diguhere, îja Berfîn jî guheriye. Tu jî pir guherîne Serhat. Tu yî nika şinda çi bikî? Nizanim. Serê min gelkî tevla vilo. Kuro, hoqas mal û milkê bavê te ye. Rûno ji xwe re, kêfa xwe binere. Derdê min ne mal û milk e. Mîrza, vay biner Bişar axa jî berdanê. Tu ji min berdê? Ecele tune Îbo, ecele tune. Ez ê naherim rewşa te apê Bişar re bişewirim. Tu zanî qerar e ew dide. Zafer, hûn li vî zilamî miqate bin. Ez ê herim dîsa werim. Na xatirê te Îbo. Mîrza, min li vir nehêle Mîrza! Mîrza! Sibe sibe tê tu viya yax dikî. Vira, vira, vira. Avira, avira. Xwe bîr va meke ha. Temam? Ha. Her sibê, her sibê tu tê se, tu vê makîne yax dikî. Te fam kir? Ha. Va tu yax kî se, umrê vî zêde dibe. Em bi re nan dixwin, şîv dixwin, zarokê me nan dixwin. Te fam kir baba? Temam erê. Xwe bîr va meke, viya têki destê xwe, awe çîno. Xwe bîr va meke, awe çîno. A, awe çîno. Wer vêlê, wer vêlê, wer vêlê, wer vêlê, wer vêlê. Awer çîno, ber vêrê awer çîno. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Ev der ne dikana apê Husên bû berê? Belê ez lawê wî me. Ser çava. Ez jî li ber destê wî xebitî me ha. Navê te çi ye? Serhed e. Serhad, kurê Bişar Axa Serhad. Belê. Destê te çi bûye bira? Dev jê berde. Heta du sê roja wê baş bibe ji xwe. Serhed, çinga ji hepsê derketî? Mesele dû dirêj e keko. Dev jê berde. Heke karek hebe li cem we ez dixwazim li vir bixebitim. Serhad, kurê Bişar Axa were dukana kulava bişixule. Belê, çima nebe? Keko îşê me pir tune, em hefteyek di sê kulava derdixin. Em û qismetê xwe. Baş e. Mîrza tu li ku mayî? Apo ez bi tedbîr hatim. Melûm li min jî digerin. Êdî nagerin. Em ê sibê herin îfade bidin savcî tê jî werî. Te çi kir? Wî kurkê kî kuştiye? Te Îbo dît? Apo Îbo di destê min de ye. Min wî li ciyek girê daye. Ez ji niha ji wir têm. Çawa çawa? Te wî girê dayî? Mîrza tê serê me têxê belayê. Mervan! Rabe merin, bê ka li ku derê ye, em pê re mijûl bin. Apo ez dibêm em niha neçin. Apê Bişar, tiştek li ser we tune ye, hûn serê xwe nexin belayê. Tu qala kîja belayê dikî Merwan? Milet gule dibarîne ser me. Ji vê wêdetir heye we Îbrahîm cezayê xwe bikişîne. Çawa yanî? Tê ji îro pê ve li dukana kulava bixebitî? Belkî aya te jê tune yî lê ez du sal e ber destê apê Husênê rehmetî xebitîm. Yanî ez baş zanim. Kekê min ez nabêjim tu nizanî. Lê ew ê babo bêje çi? Weleh nizanim. Çi dibêjî bila bivêji lê. Keko ji ber ku tu hatî babo gelek kêfxweş bû. Divêje ez ê wî bidim serê otelê. Topa erdê xwe ew ê bike bin kontrola te. Nahêlin. Bavo dixwaze belayê xwe dewrî min bike. Lê na. Ez nabim şirikê guneyê wî. Belayan çi keko? Merwan jî ji me re tiştek nabêjê. Ew zilamê ku gulle bera me da. Hûn zanin çi hat serê wî? Hat kuştin. Kuştin? Hate kuştin? Ji bo wî bav û binçava dayê û polîsan li Mîrza digere. Êvar baş. Mervan? Mervan tu ku de diçî? Paşê çûk bûkê dide şivên. Şivan dibe bûkê li xwe mar dike. Çûk jî bilûra xwe hildigire û derdikeve ser zilnîr. Li bilûra xwe dixe, pêre wiha dibêje, Tû tû tû. Min çixna lingê xwe da bi heft nana. Bi heft nan dan beranan. Bi heft beran da bûkekê. Min bûkê da bi lûrekê. Tû tû tû. Çîroka me li diyar a, rehme li bavê guhdar a. Pîra Gulistan. Bêje pîra te bi qurbana te be. Em jî çûkek wisa bikirin. Em çûkek wisa bikirin wê her tiştê me ji me bistînin. Tişt nabe, em ê dîsa bikirin. Ê temam berxikê min, em bikirin. Pîrê, diya min çima van çîrokan nizane? Diya te? Diya te belkî hin tiştê din zane. Belkî jî ji çûkan hez nake. Belkî hayê wê tune xwediyê çûkê ji çûkê ji xwe hez dike. Yanî bo divê tu eleqan pê tune? Erê apo. Min kir nekir divê eleqan pê tune. Tamam çi dikin? Tamam. Tamam çi dikin? Lan lan berdin lan. Tamam çi dixwazin ez bidim ji we lan. Lan baba. Mirza! Ez ê te pêkim ez ê Mirza! Tamam çi dixwazin ji we re bidim lan. Mirza! Çi bû Mervan? Bavê min çima girtini bin çava? Tu çima xeberê nadi min? Bes e Sara. Ji min re qala bavê xwe Mîrza neke. Li gor van dinya li dora wan digere. Edaletê ew belav dikin. Gere her tişt li gora dilê wan be. Ê çi bû? Çi çi bû Sara? Heta sibê em li qereqolê ne. Em bi zor ji qereqolê derketin, ev bi belayek din ketin. Belaya çi Mervan? Tu qala çi dikî? Ez tiştek nabêjim Sara û naxwazim bêjim, zanibim, bibihîzim. Tamam. Sekan be Mervan. Sekan be. Mirov her deqe li ba bavê te be, ne mumkun e ku sekan be Sara. Tamam Mervan. Ez ê ji te re tiştekî bêjim. Ji min tiştekî nebêje. Serê min bûye wekî meşkekî, ji min tiştek nebêje. Mervan tiştekî muhîm e. Divê ez bêjim. Te çi bêjî? Te dîsa bêjî tu çima dereng tê malê, tu li pey keçika digerî? Ez êdî ji wan jî têr bûm Sara. Mervan ez. Tu çi dixwazî yaw tu çi dixwazî tu rihê min ji min dixwazî Sara. Mervan ez ducanî me. Çi? Bise bise. Tu ducanî? Erê. Ya war mekin lan! Mirza! Evet çarptım lan! Mirza! Mirza! Kıbıta girasına attı bakın! Şahit'in Mirza! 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 Ez te bikuzum Mirza! Ez te beşertînim! Mirza! Mirza! Mirza mala te bişewtinim Mirza! baş zanî tu ducanî. Ji sibê di dilê min diqelibe. Ez gêj dibim. Ez ê sibê herim toxtor. Temam, em ê sibê bi hev re herin. Ne hewceyî Merwan. Ez û Hêlîn em ê bi hev re herin. Tamam Sara min. Tu tiştek neke derd ji xwe re. Wê her tişt baş be. Tu sekan be. Ji sibê di ser min de diqîrî. Tamam Sara min tiştek tune. Were xezala min. Ya da hiç şêrîn e. Baran, te çima diyarê min nanî? Di xew de bû. Ya te çawa bû? Baş e. Lê gerê anjo bibe. Em diçin ku? Em diçin malê. Baran, ez naxwazim werim. Ez nizanim wê çawa min qebûl bikin. Diyar çawa qebûl kirin, wê te jî wisa qebûl bikin. Na Baran, min bibe otelê û diyar jî bîne wir. Meryem wisa neke. Te digot bavê te jî qebûl nake. Bi nêr qebûl kir, ew ê îlika xwe bide. Baran, ez rica dikim israr neke. Min bibe otelê û diyar jî bîne wir. Diya min ji diyar pir hez kir. Her şev jê re çîroka dibêje. Ez naherim bêjim ez ê diyar bibim otelê. Wê qiyametê rake. Min nekin nav zehmetiyê. Em du sala zewicî ma, catê rojek min negeriya. Meryem. Baran ez rica dikim. Mîrza, hay ji xwe hebin, li xwe muqeyet bin. Eger ku Îbo ji vî agirê filitî be û xilas bibe, ji xwe rehet nasekine. Û hay Serhedê min jî hebin. Temam apo. Min Saleh da dû wî. Lê xweziya te Serhed baniya vir. Wê baştir bûbûya. Em ji vî belayê xilas bibin, ji xwe ez ê her tiştê xwe dewrê wê bikim. Hadê rabe em herin niyazxanê. Roj baş Veysî. Roj baş Baran Beg. Tu dikarî odeyek bidî me? Na, nikarim bidim. Çima nikarî? Odeya me na wala tune. Çawa wala tune? Bis ez Mîrza bigerim. Baran Beg. Emrê Bişar Axayê, nikarim bidim. Baran, em herin hotelek din. Kurê min ji min re bîne. Ez gavekê zûtir ji van deran herim. Em naçin hotelek din. Ji kerema xwe em vê meselê bigirin. Baran, çima her kes min wek pîra boka dibîne? Ez tenê kurê xwe difikirim. Ez ji bo hêviyek hatim vir, ne ji bo tiştek din. Mesele bi şer axa ne bi te re ye, bi min re ye. Wê çaxê bila meseleya xwe bi te re bi çareser bike. Here, bi keça wî re bizewice. Tu çi dikin bike. Ez tenê kurê xwe difikirim, ne li tiştek din. Temam Meryem, ez rica dikim. Ji xwe em ê herin malê, baran diyar bigirin û herin nexweşxaneyê. Selam aleykum. Aleyküm selam. Salih, kulavê çî, dikanê çî? Wele nizanim Bişar Beg ket hundir, rûnişt, dest bi kar kir. Tamam Salih, tamam. Ev kurik hişê wî nayê serî. Wela nabe zilam. Xêr apo, çi bû? Serhat efendî çûye ba kulavanekî dixebite. Li ba kulavanekî? Ez malê xwe, milkê xwe, her tiştê xwe ber nigê wî radixînim, ew diçe ba kulavanekî dixebite. Mîrza, rabe here gazî bike bila were vir derî. Ez vir benda wî me. Serçavê min apo. Ez hema diçim. Diyar hêdî qurban tê bifetise. Berfî, bise. Kurê min çawa dixwaze bila wisa bixwe. Bixwe kurê min bixwe. Bira jeka hez dikim. Pîrê qurbana ruhê te be. Bixwe ku bila qewet bikeve canê kurê min. Baran. Dayê! Kurê min. Diyarê min. Dayê min çend roja ji cem pîra Gulistan radizû. Min re çîrok dibêje, çîroka Şengê û Pengê zanî? Na kurê min nizanim. Pîrika te Gulistan baştir zane. Meryem, derbas werûnê em taştê bixwin. Na Baran, min tiyare de xwaribû. Meryem tu bi xêr hatî. Nav xêrê de be. Baran, em ê kengî herin nexweşxanê? Em taştê bixwin, em ê herin. Keçe hadê, ev bû çi? Xwişkê temam. Em vê guharê jî bitêxin bi goyê xwe temam e. Keçe em diçin nexweşxanê. Em naçin dawetê. Qey tu yê dîsa baran bivîne? Qismet, nizanim. Hadê hadê bimeş. Serhed, apê Bîşar li otelê benda te ye. Pismamo tu bi xêr hatî ya. Ka destek bide min. Mîrza, bi te wê Bişar Axa çi bide min? Mal û mulk, koşk û seray, derd û bela, çi? Apê Bişar dixwaze her tiştî bide te. Mal û mulk, koşk û seray, helbet pê re jî derd û bela. Mîrza şaş fehm neke. Ez ji derd û balayan narevim û wek te ez jî natirsim. Lê ferqek me heye. Ferqa me? Çi ye ferqê me pisma? Çima? Berî ez tişkî bikim ez dipirsim, çima? Ê te tu napirse. Ji zû de te vê pirsê ji bîr kirî pismamo. Ji bo hemû pirsan bersivek me ye Serhed. Bawer bike bersivê me heye. Min wezîfeya xwe kir. Êdî tu zanî. Apê Bîşar li otelê benda te ye. Sax be pismamo. Mala te ava. Tu sax bî. Qewet be. Xatirê te. Serçava. Hêlîn, ez ditirsim. Xwişka min tu ji çi ditirsî? Wî bismîla. Here û derkeve hadi. Baran. Baran bila baran diyarê min ji vê nexweşiyê xelas be. Wê xelas be, meraq neke. Wê xelas be. Dayê, ez rica dikim wiha neke. Ku tu nehêlî Meryem were vir, diyar jî nikare li vir bimîne. Ê ka tê bêyî baran diyar çi bike, ha? Berfîna min, ka ev çend roj e te bîstiye ku diyar te gotiye derik min dêşe, ha? Min berxikê xwe dît, hemû êş û keser min ji bîr kir. Lê niha baş be û bifire here ez ê çi bikim? Dayê, ka pêşî bila baş bibe, dûre Xwedê mezin e. Helbet, bila berî her tiştî berxikê min baş be. Bila Xwedê Teala êş û kedera wî bixe canê min. Lê dîsa ew jinik wê kurê min ji min dûr bixe. Ku tu wê jinikê ji me dûr nexî, ew jî berxikê me ji me dûr naxe. Berfîn keça min, tu fêm nakî. Ez naxwazim rûyê wê bibînim. Tu çima fêm nakî? Dayê, tu mecbûr î rûyê wê bibîne. Ya rast tu sûc û gunehê Meryem di vê mijarê de tune ye, tu çi jê dixwazî? Çawa tu sûcê wê tune Berfîn? Bi salan were zarokek bê bav, bê kal û bê pîr xwedî ke. Ev ne eyb e. Welleh li her du dinyayê jî guneh e. Ez di canî me. Hem ji pêç hefte bûye. Çavê me ronî. Hey maşallah ez dibim xaltîke. Ka ez xeberê bidim Merwan. Alo? Alo Merwan. Çavê me ronî. Bebek pênc hefteyî ye. Çi? Pênc hefte? Tu li ku yî niha? Niha li nexweşxanê me. Temam temam tu li wir bisekine ez heta pênc deqe têm. Tamam. Tamam. Mîrza bi xêr hatî. Lê bi xatirê te. Kuda Merwan. Karek min ê bilêz derket ez ê paşê bêjim. Bavo dibên çi? Dibêjin temam. Lê wê ev tehlîl pênc rojan dewam bikin. Yanî pênc roja em ê herin û bên. Paşê wê neqil pêk were. Mala wê ava Xalit Beg. Kurê Bişar Axa çawa here ba kulavanekî bişuxile? Mîrza min ji te re negot here gaziyî bike bira were vir derê. Çima na? Apo, tu Serhad nas dikî. Ez bawer im ji bo mesela Îbo aciz dibe. Çi eleqa mesela Îbo pê re heye? Ez ê ji xwe koka Îbo biqelînim. Apê min, gotin li min nakeve lê ez dibim zêde ser de neçe. Ez ditirsim dîsa ji van deran here. Ê di ultrasonê de nîşanê te dan? Erê çawa? Me pê re sohbet kir, me qehwe vexwar. Tu dibêjî çi Merwan? Ez dibêjim hîn pênc hefte ye tu dibêjî nîşanê te da. Merwan tu karî bi van dereceyek deynî. Ez ê herim malê. Em te deynin mal? Na na, ez ê hinek bimeşim. Keçê çi bû bi te? Tu dibi xaltî. Wek kêfa te nehatibe. Çawa kêfa min hat Sara? Qasî dinyayekî kêfa min hat. Ez ê serê cihek dim û werim. Em jî ji bo bebekê hin tiştan bikirin. Karê te xelas be em bi hev re vegerin malê. Tu ji bo kîjan bebekî tiştan dikirin Mervan? Ji bo bebekê me. Min li vir deyne Mervan. Ev çi lê hatiye? Serê sibê kêfa wî lê cê bû. Min telefonê kekê Baran kir lê telefonê xwe girt. Ê tişt nabe ez çawa xwe axir me çi bikim? Tu xwastî tu lê bigere? Oo hevalê Ezîz tu bi xêr hatî. Tu jî bi xêr hatî. Kuro tu lo kî? Te karê xwe berde tu çû kî derê? Remo ji min re çayek dagire. Ez li nexweşxanê bûm. Îlika bavê min li baran diyar hat. Ez hêvîdar im ku bi xêr û xweşî de vê çê bibe. Sax bî. Tu tê Siwerekê tu çima xeberê nadî min? Ez ji bona te nehatim. Wa, ji bo min nehatî. Helbet. Hevalê te berê li vir e. Tu ji bo wî hatî ne wisa? Serhed. Erê Serhed. Tu êdî silavê jî nadî min. Tu ji bo min ne kewalekî, wekû birayekî. Tu jî ji bo min. Ê madem wisa, tu ji bo çi hatî Siwerekê? Şaredarî ban min kirin. Xêr e. Walla ez neçûm cem wan. Roja bîraniyê çêdikin ji bona wê ez ban kirim. Alo? Alo keko, tu li ku yî? Ez dixebitim. Çi bû? Dixebitî? Li otelê? Na, li ba kulavçêkerek. Çawa çawa? Oo maşallah. Vay kekem bûye hosta. Dema tu du salî bû ez li vir dixebitim qurban. Keko, ez dixwazim te re tişkî biaxivim. Kerem ke? Keko ez dixwazim herim. Her ku? Nizanim. Dixwazim hinek ji van deran dûr kevim. Dixwaze em derkevin derve, em derve bipeyivin. Ka bêje, mesele çi ye? Bişar axa ye. Na keko, ne Bişar axa ye. Em hînî Bişar axa bûn êndî. Tu yê jî hînî wê bibî. Wê demê Baran e. Nizanim. Binêr, Baran kurkek baş e. Lê barona rewşa wî hinek tevlihev e. Keko ne tenê rewşa wî, hişê wî jî tevlihev e. Ew jinik, Meryem dîsa hat. Min îro wan li nexweşxanê dît. Bi hevdû re bûn. Baran, Meryem, Kurik hevdû hemêz dikirin. Û apê Xalit jî li wê bû. Kurik çawa bû? Apê Xalit wê îlik bide Kurik. Lê ez bawer im tenê mesele ne nexweşiya Kurik e. Apê Xalit jî, Baran jî rastiyê ji min re nabêjin. Biner. Ez çûna te de bim ez ê hinek din sebir bikim. Ji ber ku çûyîn rehet e lê veger pir zehmet e xwişka min. Zanim keko. Lê bi vî awayî bêhna min dernakeve li vir. Gava ez Meryem û Baran dibînim, divê qey yek destê xwe dike kirka min. Tamam tu zanî. Tu çawa dixwazî wisa bike qurban. Rovî diçe ba bostan û dibêje. Ku hinek karisê misrî bide min. Bostan jî jê re dibêje. Ka here hebek ji min. Bostan jî dibêje. Ka hinek avê ji min re bîne ku ez vexwim. Garisê misrê bi te dim. Rovî îca berê xwe ber bi çem dixe û dibêje. Çemo, ez bi gorî hinek avê bide min. Çem avê dide rovî. Rovî avê dibe bostan. Bostan jî hebê garisê misî dide rovî. Rovî garisê misî dide mirîşkan. Mirîşk hêka dide rovî. Rovî hêka dibe serraf û mircanan distîne. Rovî mircan dibe dide keçikan. Keçik li mêrgê govend digerîne. Mêrg gihê teze dide rovî. Rovî gihê teze dide mîh. Mîh şîr dide rovî. Rovî şîr dibe pîrê û boçika xwe distîne û bi kêfxweşî ber bi hevalê xwe baz dide. Tu bisekine Bişar Axa, tu bisekine Mîrza Efendî, ez ê çi bînim serê we? Hêlîn, tu vê şevê diçî ku? Vê kekê Serhat min be Diyarbekir. Ez ê çend roja ba xaltikê bimînim. Ma ecela te çi ye? Sibê here. Wele wê bavo pir bixeyde. Wele min ê te bi ereba bibira lê malûm e ez nikarim Sara tenê bihêlim. Merwan. Hêlîn, hayd em dereng dimînin. Temam keko. Sara, te li xwe û bebekê baş binêre. Keçê me tu yê herê ku? Du roja li Diyarbekir bimîne û were. Sara, ez ji we pir hez dikim. Tu zanî ne? Ya Rebbî! Dixwazi bisekine em ê sibe bi hev re herin. Na, di vî halî de tu nikarî rêwîtiyê bikî. Mervan bes e ha. Me aciz neke wî. Mervan, tu jî li xwe baş binêre. Sara emanetî te ye. Apê Bişar tu bi xêr hatî. Sax bîn ap. Apo tu zanî ez êdî. Mervan. Baba tu xêr hatî. Pismam tu jî xêr hat. Nav xêrê de bê keça min. Nav xêrê de bê. Serhed cor e. Na, çû Diyarbekir. Çû Diyarbekir? Erê, ew û Hêlîn çûn. Hêlîn got ez du rojan cem xaltika xwe bimînim. Çima heya em jê nabin keça min? Bavo Hêlîn her tim diçe ba xaltika min. Serhed bi gota me ye şifêr pê re bişanda. Bêje Weysî. Mîrza Beg. Hinika gule baran li ser otelê. Her kes ser bidatê. Çawa çawa? Gule berdan otelê. Ez nikarim tiştek jî bêjim. Ez hema têm. Mîrza! Mîrza çi bû? Mîrza! Mîrza bisekine Mîrza! Merwan! Çi bû kurê Mîrza çi ku? Apo telefon hat jê re. Gotin gule berdane otelê. Çi? Gule berdane otelê? Lê bigere bira zû were, bira tişkî neke. Temam apo. Mîrza, apê Bişar dibe bire neçe otelê. Temam. Alo. Alo. Mîrza, tu bi ku de diçî? Îbo, tu ji dest min xelas nabî ulan. Dest min xelas nabî. Ez ê ecelê te bim, ecelê te! Min got ez bêjim derbasî be. Gule bera dane otelê we. Heyfa we yaw. Ez te bi dest xim. Tu vê carê ji axîrê min xelas nabî ulan, xelas nabî! Hêdî Mîrza hêdî. Belê tu û Bişar Axa derkevin ji nav agir. Îbo! Na bavê min a ez otela we da namînim. Ez ê otela we da herim. Va çi îşi gule dibare ser otela we? Ez benê piçek bi seqan bin. Na bavê min ez otela we da namînim. Ez ê herim. Yaw tiştek tune? Na birê min ez ê herim. Ji me yek di, yek diçe keko. Jiyan her wisa ye. Tiştek cihê xwe de nasekine. Me pir tişt nexwest. Ne te ne min. Hinek hurmet, hinek hezkirin. Vana ne tiştê zêde ne. Bêçaretî û koçkirin mîrasê va xan e. Çûyîna te jî a min jî ne ji bêçaretiyê bû. Em dixwazin wek însanan bimînin, wek însanan hez bikin. Yanî çûyîna min û a te ne yek e keko. Tu tiştê ku dixwazî ji bo wan şer dikî. Ez tenê direvim. Carna taqata mirov namîne ku bi tiştar şer bike. Mesela taqata min jî nemaye ku ez bi Bişar Axa re şer bikim. Ez jî wek te direvim. Tu dîsa baş bavo binêre keko. Dora wî de gelek kes heye. Lê ew tik û tenê ye. Ez zanim. Lê ew wisa nafikire. Keko ez ê pir bêriya te û bandera bikim. Ez ê jî. Silava li apê Cemal ke. Tamam keko. Mîrza, Mervan, divê hûn vê meseleyê li erdê nehêlin. Çi lazim be wê bikin. Na bavo. Bavo ji te re jî ji me re jî hinek sekanî lazim e. Hinek bifikire. Tu çi dikî? Tiştê ku tu dikî çawa li me vedigere? Serhadê min, milet tê mala me dişewitîne. Ma ez wan fekirim. Temaşe neke bavo, lê tiştê ku tu dikarî bike heye. Ka ez ê çi bikim? De bêje. Heqê xelkê nexwe. Tu ticaretê dike, ticaretê dirust bike. Kurê min, milet malê min dixwe, milkê min dixwe, perê min dixwe. Çima? Ji ber wî hawî. Ma ez ê çawa bikim? Bişar axa, kurê te ne li gor te ye. Ji ber ku ne li gor te yî, wek te nafikire, çû li hepsê Şamê 15 sala ma. Bixwe berxikê min, bixwe. Kengê wisa bûye? Do êvarê? Hala hala. Temam. Ez ê jî niha bi wan dera we werim. Temam. Xalid Beg, çi bûye xêr e? Tiştekî bi ser Bişar wan de hatiye. Baran, rabe em ê herin. Bismillah, ya bi xêr. Tiştek bi kesî bûye? Nizanim em ê herin ka çi bûye. Meryem, ez ê paşê. Temam temam tu here. Mîrza, hûn çi dikin bikin, hin wî bêbavê Îbo zeft bikin ji min re. Tamam apo, ser çava. Selam aleykim. Aleykim selam. Şera derbasî be xêr e. Înşela tiştekî xirab tune. Na na şikir tiştekî kesî nebûye. Ey baş. Ev Cemal ji ku sehkerî ye? Alo Cemal birê min, tu çawa yî? Sax bî malê ava. Tu çawan î? Rewşa te çawa ye? Baş e şikir, zarok jî baş in. Ê min baş in. Bişar, Hêlîn li ba min e. Haya te jê heye ne wisa? Çawa çawa Hêlîn? Erê welleh bê xeber hat. Min got tiştek xirab nebe. Na na tişkî xirab tune ye. Serhat, tu Hêlîn nebir Diyarbekir. Çi îşê wê ye li Almanya? Li Almanya? Her kes nikare di nav vî agirî de bijî. Bi şer axa.